Xweş be temaşevanê hêja, îro bernama Turkê Pirsa li bajarê Qamişlo ye. Me gelek pirs ji bo wan amade kiriye, pirsê me jî cuda cuda me xistiye Turkê xwe de. Eger hûn amade bin ka werin em bi hev re bernama xwe bişopînin. Merhaba ji te re. Ahlan serçava. Tu çawa ye? Rehmet dê bavê te. Navê te bi xêr? Elî Şêxmûs Keleş. Wey serçavê me tu ji xelkê Qamişlo ye. Hat li vir kar dike. Wey serçavê me. Belê em jî ji qenata Rojava ne. Bernama Turkê pirsa. Savê spasiya te dikim. Niha Turkê min hinek pirs min xistiye. Tamam. Tê pirsekê ji xwe re bikişîne. Eger te rast da ez ê diyariyekê bidim. Ey xêr serçava. Tê hazir be? Ez hazir im. Belê. Ka pirsa xwe tu bikişîne. Ka şer bû. Bajarê Miyaduav. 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 Li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Bakur. Tu dibê li Bakur e? Eh. Gotina tê talê? Eh. Yanî tu tê nafikirî, tu zanî li Bakur e? Wir be, ne vir û ne ew. Miyanduav li Bakur e. Yanî ne hewcîn tu tê difikirin? Na, na, ne hewcî tê fikirin. Ha, tu xwe bawer ê? Ne, ez bawer im, eh. Wa. Ê tu pê hisiyayî an jî tenê tu wisa bersivê da? Ev ewel car ez pê dihisim. Wa. Erê wala. Û tu ew qasî ji xwe bawer î? Ez ew qasî ji xwe bawer im, eh. Ha, yanî tu dibêje li Bakurê Kurdistanê. Eh, Bakurê Kurdistanê. Ê, em bijin bira rast bê şaş be? Na, nizanim, tu zanî. Wala şaş. Ê şaş. Em spasiya te dikin. Ser çavê Saeta te xweş be, Ehlen spas ve sehlen, dikin. ehlen ve Sağ sehlen. here bî. Merhaba ji te re. Ehla wesehla ser Tu çawa ye? Sax be, tu çawa ye? Wala tu sax be, spas dikim. Tu ji bajarê Qamişlo ye ne? Berê. Belê. Em ji qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin ji miletê Qamişlo. Me te dît me got em kêmekî sohbeta xwe bi te jî bikin. Wey tu sax be, spasiya we dikim. Sax be. Tu amade yî ez pirsa xwe ji te bikim? Kerem bik. Belê. Niha Tu hunerê çawa ne? Hunermenda? Baş e. Pirsa me hunerî ye. Dibe hunermend Ehmed Kaya te pê bihîstiye ne? Her kes wî nas dike. Ji Bakurê Kurdistanê. Erê. Dibêje di kîjan salê de jiyana xwe ji dest da? Ez navê sê çend hejmara bidim te yan tu zani? Ka çend ji hejmara? Bidim te yanî. 2010, 2000, 2004, 1990. 2004. Çar û deh jî heye. 2004. Wa tu dibê 2004 an de. Bersiva te dawî ba? A tabî. Tu jê bawer î? Wekî dê tu çi ser hunermend Kaya nas dike? Tu stranek wî nas dike? Kaya ez hunermendî ez nizanim ku zam stranî bêjim. Ez zanim ku ta got çû rehmetê li Parîsê îhtîfazê bi cesed dayî kirin. Tirkî çiqasî mutalebe kir jî nedan wan. Ez vê tiştî ser wî zanim. Yani hew ev te ama te baş yani te lêkolîn kiriye û ji xwe hunermendê me her kes yani her kes ew nas dike Ehmed Kaya. Ehmed Kaya tiştekî marûf e. Belê yek hunerkî Kurdî ye ser qemiyeta xwe strandî. Belê. Yani tu dibêje di 2004 de bû jiyana xwe ji dest da li Parîsê. Parîsê. Yani tu hinekî ser jiyana wî zanê ama Xwe tiştekî wek ji te min guşter got malumat am e wek dibêje ez ser zanim. Jiyana xwe li Parîsê da. Îhtîfaz bi ceseda tayî kirin, Tirkiye çi qas mutalebe kir nedanê. Erê nedanê. Yanî tu dibêje 2004 an dibe. Ez texmîna min ez bêjim wilo ye. Em bêjin Na 14 tê tune ye ma zaten. 2010. 2010 yekê bixtarîn ha. Yala 2010. 2010. Wala. Bersiva te şaş. Her du jî şaş bû ha ne tenê ew. Em spasiya te dikin. Saet xweş bê spas. Merhaba ji te re. Tu çawa yî dikarim ji kerema xwe re wir bin? Tu çawa yî tu baş e? Xwedê elhamdulillah mestûre baş e. Rewşa te hal kêfa te? Xwedê gelkî baş e. Wala me wesat e yanî. Baş e. Her baş be inşallah. Baş elhamdulillah. Belê ji xwe bernama me ya Tirkiyê pirsa ye. Em pirsa dipirsin. Ser çava lo ser. Savê ser Ser çava hatim. Gulavê savê spasiya te dikim. Niha tu pirsekê ji xwe bikişîn û em binerin bê tê çi bersivê bide rast e an şaş e. Bernama me wek pirsan e. Em pirsa dipirsin. Miletê vê carê em hatin bajarê Qamişlo. Ê kam biner bê miletê Qamişlo jî jê hatîne. Walla miletê Qamişlo pir baş e û kabirin û. Kam biner bê jê hatîne. Walla înşallah înşallah. Înşallah. Belê niha pirsê ji xwe bikişîne. Yek ne? Ha ka ez ê ji te re bixwînim. Tu zanî Kurdî? Xwedê ne gelek. Wa. Tamam ez ê bixwînim. Ka ji kerema xwe li wir vê dere ji bo. Tamam baş. Navê nivîskarê Kurd Melayê Cizîrî yê rast çi bû? Te pê bihîstiye ne? Ez sê çend nava ji te re bêjim yan tu nas dikî? Ne Melayê Hesenê Hesenê Cezerî yanî. Melayê Cizîrî. Jêr dibêjin Melayê Cizîrî. Dibê navê yê rast çi ye? Ez tu sisiya dixwaze û xwe çar in ha. Xem nake. Sê Tamam. Ez ê çara ji te re bêjim. Mihemedê Cizîrî, Ehmedê Cizîrî, Merwanê Cizîrî, Hozanê Cizîrî. Hemedê Cizîrî. Wa. Ha. Gotina te İtalya? Na na muakked im. Tu muakked Ha miye bil miye. Yani tu nafikiri te. Na na ebeden Hemedê Cizîrî. Waz alîkariya te jî ne. Na na bixwende ben bixwendiye jî Hemedê Cizîrî. Te nas kir ez ser kê dibêjim ne Melayê Cizîrî. Wallah zanim. Tu çi ser wî nas dike wek? Xwedê Melayê Cizîrî ez bê belkî yani sanki Kurdî Kurdekî paqij bû insanekî nivîskar bû. Ha nivîskar. Kurdî jê dibêjin nivîskar katibî. Kitêbê wî hene, pirtûkê wî hene. Gelkî gelkî insanekî pêşketî bû, elim da fêhmkirin. Yekî got ku pirtûkê xwendibane gelkî pêşketin bi wer çêdibû. Yanî tu dibêje Mihemedê Cizîrî. Mihemedê Cizîrî ya. Xelas cevab nihayî. Cevab nihayî. Xwe pir bawer e jî. Her bijî wala baweriya te pir xweş e ama pirsa te şaş bû. Bersiva te şaş bû. Şaş bû. Spasiya te dikin. Saeta te xweş be. Sağ be. Merhaba Jore. Hûn çawa ne? Baş in. Belê xuyayê hûn xwendekarê me ne ne? Belê her bijî ji were. Hûn ji bajarê Qamişlo ne? Kar bi nêzîkî we ji bo dengê te jî derkeve. Hûn ji bajarê Qamişlo ne? Tu jî ji Qamişlo ye. Belê xuyayê karê we hebûne hûn hatin sûkê. Belê niha em ji qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin, pirsê me hene. Di hundirê ev tûrik de me hinek pirsên cuda cuda xistine, çandînê, dîrokîn û her wekî din. Me we dît me got em hinekî sihbeta xwe bo jîr bikin. Belê. Hûn amade ne ji wer pirsê bêjin? Belê. Niha bi mane hûn xwendekar in belkî hûn jêhatî bin ne? Ser lo xuya ye ser rûyê we. Belê. Dibêje raperîna Qamişlo di kîjan salê de bû? Di 1014, di 1007, di 1004, di 1000. Êmiz divê di 2004. 2004 û tu? Ez jî divê 2004. Wa. Jê bawer in yani. Erê ji ber ku di wî wextî de no di vê tar tarîxê de xwe ham welidî ser dinyayê û di wê fetra ezayê de jî no ew ehdas çêbûn. Ha xwişka te di wê çaxê çêbû. Wextê ku ehdas çêbûn no ê di bin kon de hinek birîndar ketibûn kam zane ez hesab gulom fêm kir ji aîletê û ciya min wextê di mal de digotin ji bo Ha dayika te ji te re gotiye. A wê ji min re got di mal de ji bo wilo ez vê cewabê zanim. Tu çi ser raperînê nas dike wekî din? Di ser hildanê yanî di wê çaxê de tu çi ser nas dike tu çi pê hisiya Çi ji wer gotine? Walla ez gelkî tiştekî ne deqixandiye bes heseb no vê ta tarîx tiştekî mumeyyiz di Li kû de çêbû? Mil'et na'ş adar bûne. Ha. Ê? Yanî tu dibêje di 1004an de bûne? Gelê Kurd rabûn li ser piya ew çaxa şerek çêbû li wek tu dibêje yanî li 12 adarê li vê dera. Tu zanî ji bo çi bû ew mersele yan na? Na wala ez nizanim bes no dilîstin bi gokê feceten ka tiştek çê bûbû rabûbûne hevdû ez nizanim bes ez zanim no tiştekî wilo hebû. Ha. Û tu jî wek wê dibêjî te tişkî ser zani tu bêdeng mayê. Tu tiştek ser nizani? Ha. Yanî tu dibêje xwişka te ji te mestir e ji te biçûktir e? Ji min mestir e. Ha. Yanî ev çend salê wê yê wê? Çend salî ye? 19. 19. 19 salî. Yanî tu dibêje di 2004an de bû gelê Kurd li seranserî Rojava ne tenê yanî li vê dera li seranserî Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo heya herêma û herêma Cizîrê, Kobanê, Efrînê, Helebê û heta Şamê jî li dijî rejîma Beis Yanî serî hildan li wê çaxê de. Yanî tu dibêje 2004an. Tu jî dibêje 2004an. Te wek wê got ama te tiştek ser nizanîbû ha. Di 12 di 12 adarê bû bersiva te jî rast bû. Em spasiya te dikin saeta te xweş be. Ev jî diyariya me yî ji bo we. Em spasiya we dikin saeta we xweş be. Spas. Merhaba ji te re. Ehla û sehla û ser çava weke top elhemdullah. Hertim baş be. Va vêga li cihê cîfkera ne maş. Belê. Ya dê tu ji vê de ji bajarê Qamişlo? Ji bajarê Qamişlo li Bişêriyê çêbûme û taxa Bişêriyê jî dixwazim bimirim. Bes nemirim. İnşallah emrê min bi 62 sal. İnşallah hîna dirêjtir bibe. Maşallah tu ciwan î hîna. E wela ê bişuxule û ê zanibe bişuxule ê ciwan mîne. Belê. Ya dê zimanê te kêmekî giran e ser Kurd Kurmanc e ne? Ez ne Ermenî me. Ha he belê way tu bi Kurdî jî baş zanî. Pênc ziman zanim. Ne? Her bijî ji te re wela serkeftin be. Ya dê em ji qenata Rojava ne. Bernama Turkê pirsa. Ev tûrik min re ye, te dî ev yê berê Zanim wala eh. Pê zanine. Ev şixlê dest e eh. Erê ê şixlê desta ye belê rast e. Ya dê hundirê wê dê me hinek pirs xistine. Pirsê me jî cuda cuda ne. Okey. Ez ê bi niha pirsekê ji te jî bikim. Eger te rast da ez ê diyariyekê bidim. Te rast neda jî ji xwe em gelkî kêfxweş bûn. Ehle û sehle ka bijim ya. Niha navê nivîskarê Kurd Melayê Cizîrî yê rast çi bû? Navê wî rast. Nivîskar yanî katib e ha. Temam. Dibêje navê nivîskarê Kurd Melayê Cizîrî yê rast çi bû? Ez sê çend nava bidim te yan tu zanî? Sê çend yanî xeyarat. Xeyaratê bidî min. Bidim te. Ez çenda bidim te? Çara? Sisiya? Kêfa te ye. Karî ji min re kêm kiriye ez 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 umî me. Na xuyay tu jê hatiye. Ya xî umî me wela şehadet ne. E tamam bes tu jê hatiye xuyay. Jê hatî me bi eqlê xwe. Aha ema te pê nebihîstiye ma. Bîst me ka bêje nava. Mihemedê hate navê jî nas kir. Mihemedê Cizîrî, Ehmedê Cizîrî, Merwanê Cizîrî. Em hozan ew bi xwe hozan jî hebû bes min hozan ji te re kir. Yanî ne hozan. Ehmedê Cezîrî. Gotina te Îtalî? He. Jê bawer e? Ebeden. Bawer im û rast e. Ê çima te goz umî me ya tê? He? Çima te goz umî me? Walla umî me şahada min tune ya eynî. Erê ê ema tu zane yê ne? He. Ê vay te va te nas kir rast Yani ez şixulî me. He. Emrê min 62 sal. Emrê dirêj be inşallah. 17 sal zewicî me. Û zarokê xwe ehfadê xwe jî min mezin kiriye. Ew qasî tu zû zewiciyê ya. Eh. Çima? Wela diya min got zû bizewce. Di eyamê berê de ew qasî tu tişt hebûn. Ê bes ez ne nedimîm elhemdillah. Belê. İnşallah tu nanedimî jî tu poşman nabê ya. Hefîda min camia ye sala çar elhemdillah. Belê ya dê bersiva te rast bû. Yani te got. Basa yek bide min Te got Ehmed. Hûn ne diyakî nadine min. Belê ez ê bidim te wela. Ser her du çavê xwe ez ê bidim te. Bêje sualek. Ehmedê belê rast bû. Yekemîn helbestvan û nivîskarê Kurd Ehmedê Cizîrî. Bi xwe jêr dibêjin Melayê Cizîrî yanî. Tirbayê jî li Cizîra Botan e. Li wê derayê tirbek wî li wê de çêkirine. Ez zanim ez her car xebara saet dikim. Zehf çêtir ku tu bixwînî zanî her tişt. Wela her bijî ji te re. Em spasiya te dikin ya dê ev jî diyariya me ji bo te. Em spasiya te dikin. Ez jî spasiya we dikim yatîkin lafî bes min derxin ser televîzyonê ha. Wala sed cara we suretê min kişandiye li wista li baciyê xezir. Yel okey yela. Merhaba ji te re. Ereb sara xwe. Tu çawa ye? Sax bê. Tu baş e? Quwet bê ji te re dikarê xwe dike. Sax bê ereb sara. Belê. Na na karê xwe bik tiştek nabe ez ê pirsa xwe ji te bikim. Em ji qenata Rojava ne bernama Turkê pirsa. Ehlen û sehlen. Oy sax bê spasiya te dikim. Niha ez ê pirsekê bikişînim û ez ê ji te re bêjim. Em binerin bê tê rast bidê ya tê şaş bidê. Te rast neda mê saetek te re. Ehlen û sehlen saet hemû baw ehlen û sehlen. Sax bê spasiya te dikim. Niha ez ê bêjim ji te re. Bajarê Miyan Duav li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Wellahî hemû teqrîben wek hev in. Ê erê li kîjan bajar bajarê Miyan Duav li kîjan perçê Kurdistanê ye? Li kû derê ye? Li vê derayê yan jî li Bakur yanî aliyê Tirkiyê ye? Na li vê derê. Li vir Rojava? Rojava anca. Tu dibêjî Rojavayê. Gotina te Îtalî? Na. Xelas Rojava na em mirtah. Na niha tu niha tu dibêjî li kû derê tu dibê Rojavayê. A. Wala şaş bû xalo. Em spasiya te dikin. Saeta te xweş. Ez zanim li wir e bes na em li vir çêtir e. Ay tu dibêjî li vir çêtir. Tamam em spasiya te dikin. Saet xweş bû. Merhaba Şer. Ser çav. Tu çawa ye? Baş im. Tu baş e? Baş im tamam. Rewşa te çi ye? Rewşa me baş e. Em li Qamişlo em gelkî baş in. Ne? Navê te bi xêr? Esman Hawar e, ez hunermendê Efrînê me. Wa ser çavê me bi te û miletê Efrînê. Wey sax bê, dest sax. Belê spas dikim. Tu hatî niha tu li Qamişloyê ne? E, niha ciyan dikim li Qamişlo. Belê baş e. Ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me ya Turkê pirsayê. Ev tûrik bi min re ye. Me hinek pirsên cuda cuda xistine, çandî ne, dîrokî ne, hunerî û her wekî din e. Vê hefteyê jî em hatin bajarê Qamişlo te dî em derin her bajarê. Her bajarê. Em bajarê êl vê de yanî hemû em derêne. Vê carê jî me got em ê li bajarê Qamişlo bin bi taybet li sûka Qamişlo. Sûka Qamişlo. Belê me te dît me got em ê sohbeta xwe bi te jîr bikin wate derket miletê Efrînê û hunermendî jî her Serçav serçav erê ser. Belê niha ez ê pirsekê ji te bikişînim bera hunerî be. Em ê Wa hunerî derketî. Strana Lorîka Cemîl ya kîjan hunermendî ye? Mam Ararat, Jivan Perwer, Ciwan Haco, Ozan Dîno. Mam Ararat. Wa tu jê bawer e? E bawer. Gotina te talî? Nê talî. Yani tu nabêje şaş e, rast e. Na na ê Mam Ararat. Wa. Var. Herî. Tu tiştek ser nas dike Memo Ararat yan? Wala nas nakim bes strana wî. Hunermend hunermend nas dikim hunermend. Stranî wî û mutabaa dikim bes ne gelkî. Tu wekî dit li hunermenda yani kî gelkî bala te kişand bima eno tu hunermendê ekîd hunermendek heyî ew qasî yani tu jê bandor bûye tu tevlî hunerê bûye yan jî tiştê wisa. Bi Xwedê Cemîl Horo. Cemîl Horo. Ew jî ver Efrînê ye. Cemîl Horo û Ednan Dilbirîn taban li vir jî Qamişlo. Dikare ji me re mewalekî biçûçik jê bêje. Mexteyekî biçûçik. Yek ji wan. Ya Cemîl Horo ya kê? Kêfa te tu ji kê kîjan te hafiz kiriye tu zan. Seîd Yûsif li vir e nas dikim, Mehmûd Ezîz nas dikim. Tamam tu kîjan rehetî kîjan stran xweş bê ama mexteyek biçûçik yanî. Tamam dibe. Oy felek ji bo çi te ziştim ji hevala Umrê min 14 sal bûm ez xiya dikim mîna kalay. Ma carekê were li halê min bipirsey oy felek oy felek oy felek. Belê belê dengê te li dinyê be na na dengê te li dinyê be ev jî diyariya me ji bo te em spasiya te dikin. Spas spas ji Belê temaşevanê hêja Em gera me ya li bajarê Qamişlo jî hîna berdewam e. Hîna em ê pirsê xwe ji miletê Qamişlo bikin. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe bişopînin. Merhaba Eşter. Serçavan û Tu çawa yî? Spas gelek spas hûn baş bin. Baş in sax bê. Belê ji xwe em bernama Turkê pirsa. Yanî Turkê me de hinek pirs tê de hene. Pirsê me jî cuda cuda ne. Me te dît me got em kêmekê sohbetê bi te jî bikin. Ser her du çavan em jî amade ne. Belê ji xwe tu ji xelkê Qamişloyê ne? Ji xelkê Qamişlo ne. Belê her bijî. Xwendekar in li vir Zanîngeha Rojava. Belê her bijî her bijî ji te re. Belê her bijî ji te re. Ji xwe tu hatî sûkê karê te hebû wan jî tu hatî. Xwedê wilo piçek kar hebû me got em dakevin sûka Qamişlo. Zaten kar tune bijî li sûka Qamişlo bêhna me behnvenanek ji me re. Belê belê. Belê niha ez ê pirsekê ji te bikim û eger te rast da ez ê diyariyekê bim. Tamam. Tu hazir be? Dibe. Belê. Bajarê Miyanduav te pê bihîstiye? Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Miyanduav li Rojhilat. Gotina te Îtalî ye? Ha Rojhilat ji ber ne Rojavayê û ne ji Başûr û zaten ez ez şaş dibim di orta lê na Rojhilat. Yani tu dibêjî Rojhilat e. Tekez Rojhilat. E tu tiştek ser wê zanê yanî te ser lêkolîn kiriye yan jî tenê? Zû di ser lêkolîn kir lê ji bo wilo ana ez wilo piçkî ez şaş dibim lê na tekez li Rojhilat e ji ber wateya wê jî tê ew wateya nû di orta di Du ava de yî, du ava de yî. Belê welayî her bijî ji te re bersiva te rast bû, rast bû. Lê Rojhilata Kurdistanê ye û wateya wê jî dikeve navçeya du avan yanî li wê dera. Ev av jî jêr dibêjin zerîn, avek zerîn e navê wê û zîmîn e ez bawer bûme. Belê orta zimîn û zimîn. Belê rast bû bersiva te em spasiya te dikin ev jî. Diyariya me ji bo te. Gelek spas. Spas dikim. Spas xweş. Spas here bî. Belê temaşevanê hêja di vir de em gihaştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe ji miletê Qamişlo pirsîn û em spasiya miletê Qamişlo jî dikin. Bi hêviya ku me demek xweş bi hev re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din bimîn di xweşiyê de bi xatirê we.